Namirin! Şehîd namirin! Şehîd namirin! Şehîd namirin! Rakin ala Kurda ser da dakin Pîroza keken ket û xortan bihînînin Çavê min te şan bû ev dilê min teze bû Dengê te yê guharî kir destê qedrê ji min dûr kir Birînan bike ezman gazî bike erşê xwedan Rondika min xwedî. Meclisa ku hezarê şehîda vê rê de dayîn û heya îro em merasîmê wê de şehîd. Û di merasîmê şehîd Nûpel de em dibêjin bila serê malbatê sax bê, serê gelê me sax bê, serê rêberê me Rêber Apo sax bê. Û di şexsê şehîd Nûpel de jî em hemû şehîdê Hereketa Azadiyê li bîr tînin û bi hurmet bejna xwe li ber wan ditewînin. Hevalên hêja, di dîroka Kurdistanê de gelê Kurd rastî gelek qirkirin û îbadeya de hatiye û di dîrokê de jî jina Kurd rola sereke lehîstiye di aliyê berxwedanê de. Ji bo wê jî bi şehadeta hevala Nûpel berdewamiya xeta Zîlan û Birîtana de. Ji ber wê jî em bêjin yek jî heval Sena ku dibêje rastî ev demekî dirêj e yanî dibêje em bi hevdû re bûn. Rastî jî em bêjin eynî di gund de jî em hevaltî em me bi hevdû re kir. Heta ku em tevlî jî bûn. Rastî ev heval rastî di milê di milê berxwedaniyê de milê baweriyê de ku partî çi kar da pîşayê vê hevalê her tim serkeftî dikin. Em bêjin rastî heval Sena di milê baweriya ku her tim partî didayê de her tim li gorî wê layiqê wê derket. Ji ber wê jî em bêjin her tim însanê ku ji bo azadiyê ji bo ku azadiya xwe, mafê xwe, bawerî milê hêz de her tim ku li pêş e ji ber wê jî dewlet her tim dixwaze ve însana xwe hedef. Aşiqê azadiyê me û aşiqê bêhna gula Aşiqê roj û avê me ar û deşt û deşt û zozan. Ana min e gaza. Ez şehdawên we hemû pîroz dikim. Ay gaza.